Li Bajarê Amedê sernavê du şexsiyetên navdar ên Kurdên Ermenistanê pirtûkxane hate vekirin. Pirtûkxane ji alî şaredariya navçeya Rezan ser bi Bajarê Amedê ve hate vekirin. Di vekirina merasîmê de hev şaredar û komek rewşenbîr jî amade bûn. Navê pirtûkxane kirin Pirtûkxane Erebê Şemo û Sîma Sement. Tê zanîn di nod û nehada UNESCO'yê li ser zimana lêkolînek kiribû, hem li çanda xwe, hem li zimana xwe, hem li jiyanê xwe em gere xwedî derkevin. Ji ber wî pêşeroja ciwana de ev ê va pirtûkxane feydekî herî mezin bidin ciwana. O navçar Reza bin Xizaniyê de ye ciwanê me nikarin herin pirtûkxana, herin perê wan jî de warê aboriyê de pir bin Xizaniyê de ne ji ber wî em ê hem fayda bi wî awayî bigîjin ciwana, hem jî em ê li çandê xwe, li zimana xwe, li hunerê xwe em ê xwedî derkevin. Siyasetvan û rewşenbîr dan zanîn ku her du şexsiyet di pêşvebirina wêjeya Kurdî de gelek ketdane. Divê mafên wan nê ji bîr kirin û divê bi qedrekî bilind bên bibîranîn. Yên ku li ser zimanê me, çanda me, hunera me hatibûn qutkirin, em ê ji nû ve saz bikin. Sazkirin ne di hundirê saziyekî de de, di hundirê kolana da jî yedin. Em me heta îro vê salekî bingehekî bi wek mêjî, nêrîn, hemû tişta bi pispora, bi mamostera, bi saziya re rexne û rexnedariyê xwe kirin. Em ê din gavekî mezin me abêt, em derketin kolana, reng û riyê kolanê xwe biguherînin, zimanê kolanê xwe biguherînin. Di nav civakê de, civakê em ê civakê jî tevlê venkarê xwe bikin, xwedî hem warê xwedî derketinê de, xwedî derketin ne xwedî derketina vê avahiyê, xwedî derketina ziman û çand û hunerê û wêjeyê Kurd û Kurdistanî. Hêjayî gotinî ku Sîma Sement pêncî salan xizmeta çand û edebiyat û hunera Kurdî kiriye. Nivîskara destana dîwana Xecê û Siyabende. Di radyoya Erîwanê de bi salan bernameyên wê jî pêşkêş kiriye. Nivîskar Erebê Şemo jî yekem romana Kurdiya bi navê Şivanê Kurmanca nivîsiye. Bi navê Kurdên Ermenistanê senaryoya fîlmekî nivîsiye. Bi pêşengiya wî li Qafqazyayê dibistana pedagojiya Kurdî vebûye. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.